Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, bira xwehên ezîz. Em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê tewfîqa me we tev ji a qenc û rast re bide. Dersa me dersa me îro dîsa dewama dersa me çûyî ye. Di heqê ku insan di heqê şexsê xwe de çawa divê muamele bike, xwe ji çi biparêze, ji bo ku yanî îtîbara meriv li ba insana jî neşikê û ji bo meriv li ba Xwedê jî mesûl nebe, meriv divê di heqê şexsê xwe de çawa muamele bike, xwe ji çi biparêze, çi exlaqa di xwe de bîne cî. Yanî heqê nefsa meriv ser meriv çi ye? Yek di vê xisûsê de yanî te dî ji xwe em tiştê dibêjin em ji daîmî ji ayet û hedîsan dibêjin çunku çavkaniya dînê me her dûne ê yanî esasê çavkaniya dînê me ayet û hedîs in yanî Quran û suneta pêxemberê me ye. Dî di vê xisûs de pêxemberê me yanî di hedîskî xwe de wiha dibêje Resûla carkî ji sehaba re wiha beyan dike dibê li ser riya nerûnin. Yanî wexta hûn rûniştin wilo li ciyê ku ne li ber keviya rê be, riyê umûmî ku însan ji xwe re tê de diçin û tên, di wa dira de li ser riya nerûnin. Yanî civatê xwe li wê dê çênekin. Sehabe jî dibê ya Resûlullah ev ya ji me re zor e. Yanî em cana mecbûr dibin em li ser rê em li ser keviya rê ji xwe re rûdinin ew dikin falan. Yanî yanî ev ya pir ji me re zehmet e. Ê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê madem ji we re zehmet e divê hûn rûnin. Êdî wî çaxî hinek tişt hene gerek xwe hûn wan dîqat bikin. Hûn dîqat bikin hûn xwe ji wa tişta hûn wa tişta xwe de bînne cî û tiştê hûn ji xwe jê muhafeze bikin divê hûn xwe jê muhafeze bikin. Yê gotin ya Resulullah ew çi ne? Ew tiştê ku em xwe jê divê muhafeze bikin. Divê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem got wî çaxî heqê rê bidinê. Wexta hûn li keviya riya rûnên heqê rê bidinê. Êdî sehaba gotin ya Resulullah heqê rê çi ye? Yani em yani heqê rê çi ye ka yani ji me re bêje. Got qala gaddul basar. Got çavê xwe ji pîrekê xerîb bigirin. Yanî wexta hûn li keviya riya hûn ji xwe re hûn rûniştin jî pîrekê ku di rê de hen werin li wan nemeyzênin, li wan nenêrin. Çunku ew meriv li pîrekê xelqê binêre ew îtîbara însan jî dişkîne, çavê însana de îtîbara meriv dişkê, bîde li ba Xwedê jî heram e çunku Rebbê kaînatê ji ber ku heram kiriye li ba Xwedê jî mesûliyet e û neûzû billah dibe sebebê toqatê îlahî, şeqamê îlahî. Ve keffil eza di rê de însanê di rê de çûn eziyetê nedine wan. Yanî tiştê hereket bin eger wekî çi bin yanî ew dayra wê fire ye bi çi şeklî eziyet bigihîje wanê ku di rê de diçin gere hûn wê xwe ji wê eziyetê dûr kin û nehêlin eziyeta we bi ti şeklî bide însanê ku di rê de derbas dibin. Wa reddi selam yekî ku selam li we kir hûn ê selama wî vegerînin. Êdî çiqa însan derbas bê tebî ev jî zehmet e ji însana re. Çunku belkî seda însan derbas bin. Her kesê ku derbas dibe selamu aleykum. Êdî evê ku li wê dê rûniştî belkî 20 cara bêjin û aleykum esselam. Ê tebî hinek însan jî tebî ji vê yanî bi wa giran tê. Resulullah gotiye eger ku li ser riya rûnin Sed carî jî çiqa yekî derbas be selamê li we kewnê selamayî vegerînin. Çunku redda selamê wacib e. Kirina selamê sunnet e, redda wê wacib e. Yanî meriv selama însana vegerîne ve aleykumselam meriv bêje viya wacib e. Wel emrî bil ma'rûf we nehyî anil munker. Eger hûn li ser rêya rûnin, însankî ku di rê de derbas bû û tiştekî muxalifê şer'ê, halekî, durumeke wî yê muxalifê şer'ê hebe, Divê hûn jê re bêjin bê ev ya heram e wiha neke. Û ê ku mesele weya xwe te. Kêmasîke wî ya îslamî hebe, mesele hûn ê jê re bêjin vê qenciya hanê vê kêmasiyê ewk neke vî şeklî hereket bike. Yanî emrê a qenciyê hûn ê li wa kin û hûn ê nehya wan ji a munker a heram a Xwedê tiştê heram kiriye hûn ê nehya wa jê bikin. Îdî ev jî eger hûn qîma xwe bi vê bînin a wî çaxî li ser riya rûnin ya na rûniştina li ser riya hûn va şerta neyn necî rûnina li ser riya necayîz e. Yeke dî ku mesela Xwedê Teala Celle Celaluhu zêde zêde ji însanê misilman re ku li serê sekiniye û li wa tewsiye kiriye û emir kiriye, ferz kiriye, kirina limêjê ye. Û emrê me'rûf, nehya munker, sebra li ser mesele eziyeta, sebra li ser tişta. Werhasilî ev ewkaha îdî Xwedê Teala di Quranê de ev beyan dike li ser zimanê Hezretî Luqman. Luqman li kurê xwe tewsiye kiriye, nesîhet kiriye li kurê xwe. Xwedê Teala ew nesîheta Luqman di Quranê de aniye ziman, zikir kiriye. Xwedê wiha beyan kiriye, Ya buneyye, Luqman ji kurê xwe re gotiye, Ey kurê min, gotiye, Eqîmis-salate, limêj ke. Yanî însanekî ku limêj neke di nezara însana de îhtîbara wî dişkê. Ê filan kes tarikissalat e. Însanê tarikissalat bi xelpê îhtîbar nake. Kî dibe bira bibe wexta însanekî limêja xwe bike ku însan pê îhtîbarê dikin. Wexta limêj neke îhtîbara wî namîne. Xelpê guven nabin, xelpê emniyetê nayînin. Ev ya di nazara insana de yanî piçûk dibe, yanî di di cemiyeta musulman de, di topluma musulman de ev ya yanî te dî em ji cemiyeta xwe xeber din. Nav kafira de belkî îtîbara wî neşkê ew ew ema di nav musulmana de ew îtîbar tişkê. Ya dî jî nekirina limêjê li ba Xwedê ji gunhê kebair e. Yanî pişt îmanê re ku însanekî îman anî tiştekî ji limêjê muhimtir tune. Di îslamê de limêj zêde zêde muhim e. Yanî ewil însan gava ku diçe huzûra Xwedê, însanekî ku îman anîbe wexta diçe huzûra Xwedê ewil Xwedê deftera limêjê vedike. Wexta ku însan Xwedê Teala hesabê limêjê pê re dibîne wexta însan limêja xwe xweşik kiribe û tê de kêmasî nehiştibe, Xwedê Teala va tiştê dî hesabê dî bi sehlî derbas dike. Yanî Xwedê Teala tebîr caîz be Xwedê çavê xwe jê re digire. Yanî ewk dike bi wî şeklî hesabê wî bi sehlî derbas dike. Yalnız Xwedê muhafaza bike insan ku limêj nekiribe ya di limêja xwe de kêmasî hiştibe îdî hesabî pir giran e. Hesab ecêb Xwedê hesabekî giran pê re dibîne. Wexta Xwedê hesabê giran bi insankî re bibîne û çavê xwe ji jê re negire û bi sehlî derbas neke jê re sehliyê nîşan nede mimkin e îmkana ku xelas bibe ji ezabê Xwedê tune ye. Ji ber vê limêj tiştek jê muhimtir tune. Pey îmanê re ya en muhim limêj e. He. Ji ber vê di Quranê de jî zehf Xwedê li serê sekiniye, pêxemberê me jî zehf li ser sekiniye û bû şeklî. Îdî ji ber vê nake Luqman ji kurê xwe re gotiye, kurê min gotiye vêga Xwedê te xuliqandiye. Ev qa nimet û kaînat ji bo te xuliqandiye. Erd û asîman xistiye xizmeta te. Û evqa nimetê Xwedê her nefesekî me nimetke Xwedê ye em nimetê Xwedê nikarin bijmêrin çunku însan nefesê xwe nikare bijmêre. Û va nime fêkiya û va enwaê enwaê xwarina wekî dî û nimet û lezzet û filan Xwedê av qas qencî me kiriye di naqaba 24 saeta de pênc ferz li ser me ferz limêj ferz kiriye tevê limêjê xwe tevî ewk bikin saetek besî waye saetek besî waye. Ji ber vê meriv rabe wê saeta xwe jî nede Xwedê Teala û meriv rabe li mêja xwe îhmal bike û tê de texsîratiyê bike ne heq e yanî. Ev ne tiştekî rast e. Yanî ev Rebê ev qe qencî me kiriye em rabin. Ev limêja ku yanî her limêjekî yanî en fazla 10 deqe pê re here, bira 20 deqe be pê re here. Yanî yani ne mes yanî yanî ne tiştekî rast e ku meriv viya neyne cî şukrê vaqa ni'metê Xwedê Teala neke. Ji ber vê nakê însanekî musulman be divê limêj ke. İslama bê limêj tine. Gelek Resulullah ser sekine, gelek tehdîd hene. Heta gelek hedîsê Resulullah bê ferqa neqeba me û kafira limêj e. Ê ku limêj neke ne musulman e. Tabî di vir de hinek alima işte gotine ne musulman e ê ku inkar bike. Hinek war hasilî tabîr giran e. Yanî çi jî be tabîr giran e limêj zêde zêde ezabê wê li ba Xwedê giran e ku em ser bisekinin kî tiştê hedîs û ayetê di heqê limêjê de ne û tehdîdê Xwedê ji bo ku ê ku tarik selata ê ku limêj nakin tehdîdê Xwedê di heqê wan de û ezabê Xwedê ji wan re hazir kirî em bêjin em belkî mehekî naqedînin. Ji ber vê limêj zeh muhim e. We'mur bil ma'rûf. Însan divê qenciyê li hevdû tewsiye bike. Emirê hevdû bi qenciyê bike. Wexta ku meriv a qenc ji hevdû re nebêje, şeytan wezîfa xwe dikin a xirab ji însana re dibêjin. Ji xelqê re dibêje der û dorê meriv, ji ewladê meriv, zarokê meriv, ê ku di bin mesûliyeta meriv de ne. Şeytan wezîfa xwe dikin dibêjin. Wexta ku meriv jî a heq, a rast, a ku be sebebê huzûra insana dinya û axiretê, wexta meriv jî ji insana re nebêje, insan ji heqiyê cahil dimînin. Wexta cahil bimînin, şeytan wa dixapînin û dibine insanê xerab, bi dev şeytan ve diçin. Gava dibine insanê xerab, meriv jî dinya xwe de jî meriv zererê ji wa dibîne. Tehlîka yanî emniyeta canê meriv namîne, emniyeta malê meriv namîne, emniyeta yanî tişkî meriv namîne, meriv dikeve tehlîkê de. Û wekî dî jî ew însan wexta ku bikevne xirabî û guneha de jî ji ber ku meriv mesûliyeta xwe, wezîfa xwe nekiriye û ya heq ji wa re negotiye, meriv jî dibe şirîkê wî gunehê wa. Yanî ew gunehê çunku meriv Xwedê ferz kiribû gotibû ger bêjin emrê xelqê bi aqenciyê bikin û meriv emrê Xwedê neaniye cî ew mesûliyetek li alî meriv dimîne. Yanî meriv jî dibe şirîkê wî gunehê wan û neûzûbillah çiqa guneha bikin bikevine riya xerab de meriv jî şirîkê wa ye. Ji ber vê Luqman ji kurê xwe re gotiye, gotiye la wexta tu riya heq û rast ku tu zanî wê ji insana re jî bêje. Ji bo însan jî ji xwe re pê bielimin, weke ku yekî cemiyeteke nexweş be û doktor di nav wa de hebe û doktor ew doktor ya rast ji wa re nebêje, nebêje xwe ji va tişta muhafaze bikin, va tişta ewk bikin, nebêje çawa ew doktor însanekî vîjdansiz e? Yanî her kes wê bêje wela çi însankî vîjdansiz e. Çiqa vî yanî çawa ji va însana re a rast nabêje, wan tedawî nake, ewk nake, wan bi wa re elaqe nake. Çunku ew însan doktor dibe sebebê ew ilmê wî yê ku xwendiye mesûliyeteke di stûyê wî de dibe sebebê ku ew însan çine helakê dimirin. Ya xwe eziyeteke zêde dibînin. İşte alim jî û însanê kî îdî ilim ne ku ille ê ku şaşik li serî wî ye alim e. Kî çi zanibe gereş ê ku nizanibe re bêje. Weya xwe zanibe nizanibe. Ê xwe însanek tiştekî zanibe ê însanê dora meriv wexta wî tiştî muxalifê wî yê heqiyê hereke bikin ge divê meriv wê tiştê heq ji wan re bêje. Meriv nebêje meriv mesûl e. Û tiştê ku haram münker bên yani tiştê Xwedê heram kiribe divê meriv ji wa re bê ev heram e, ev münker e, binêre dinya û axireta we diçe, hûn dinya xwe de jî îtîbarê we dişkin û hûn tê de zerarê dibînin, di axireta xwe de jî ezabê Xwedê Teala heye. Vî tiştî yanî qeweta we bi ezabê Xwedê, bi toqatê îlahî, bi neyartiya Xwedê qeweta we pê nakeve. Ev qa Xwedê ni'met û qencî bi we kirine. Vê nankoriyê nekin, vê serserîtiyê nekin, divê meriv ji wa însan re vêya bêje. Wesbir ala ma asabeke. Tiştekî ku hat serê însan, musîbetek, tiştek, meriv sebirlî be. Wilo meriv ji fitêzê navîje û meriv wilo xwe winda neke û wilo hêrs nebe û xwe ew ewk neke, divê însanê misilman sebirlî bin. Bînfire bên, sebirlî bên, li qarşî musîbeta, li qarşî bela, li qarşî tiştê mesele ew ya eziyet û te'da meriv sebirlî be. Çunku însanê ne sebir be bi sebirsiziya xwe hem dinya xwe jî mehf dike, axireta xwe jî mehf dike. Tiştin hene ewil meriv hîkmet û sirrê wan nizane. Yanî însan wexta ecele bike bi eceletiyê însan gelek bi sebirsizî û eceletiyê însan pir cara dikeve pir xetayê mezin de ku di temamê umrê xwe êdî poşman dibe jî ew poşmanî jî faydê nadiyê de. Yanî êdî ji ber wê meriv wisa Hema tiştekî muxalifê zîhna xwe, muxalifê mesele fêmkirina xwe meriv dît, heme meriv ji fitêzê navêje û hêrs nebe û filan nebe, bêvan nebe, bi însanê der û dorê xwe re nexeyde, eziyetê neke, nede wan, meriv bi sebir hereket bike. Însanê mu'min, însanê eqilî, te dî însanê tiştê îman jî îslam tiştê dibêje tev muwafiqê eqil in. Yanî bi eqil jî însan tefekur bike, însanê ku di tişta de ecelê dikin, zû ji firên têzê davîjin, zû hêrs dibin, zû filan dibin, dinya xwe jî mehf dikin, axireta xwe jî mehf mehf dikin. Êdî ji ber vê Luqman ji kurê xwe re gotiye, tiştekî were serê te, musîbetek, belayek, tiştekî ku bê dilî te be, li xweşa te te nê, sebirlî hereket bike. Tehqîq bike, teftîş bike, tefekur bike, li serê hinekî ewk bike, bisekine, îstîşare bike. Ka tê çi tepkiyê nîşan bidî li qarşî wê tê çi hereketê bikî, yanî va tişta teva bîne cî, hê nû gava xwe bavîje. İnne zalike min azmil umur. Evana tiştê ku Luqman dibê min ji kurê xwe re dibê evana ji tiştê ku divê însan li serê ezim û bi qerar be, Li ezim û bi qerar ji van ti car neyê xwarê lê li ser ezim û qerarlî be di va tişta de evana ji wan in. Wela tuse'ir xeddeke linnas. Wilo berê xwe ji insana nevegerîne. Yanî wilo bi kubarî insanin hene wilo wilo gava di ber xelqê de diçin ber wilo berê xwe divegerînin rûyê xwe divegerînin ji xelqê wilo li rûyê xelqê xelqê nanêrin Tabî ji kubarî ev ya hanê jî tabî yanî ne tiştekî baş e, Luqman ji kurê xwe re gotiye neke. Wela temşî fil erdî merahan di erdê de bi kubarî birêve neçe. Welo bi kubarî weke ku dinya tev atê, weke ku êdî haşa tu Rebbê kaînatî, welo bi bitrîtî, bi kubarî wilo xwe di ser însana re bibînî, wilo ji jor ve li însana binêrî. Ev ya hanê neke. İnna Allah la yuhibbu la yuhibbu kulle muxtalin fexûr. İnsanê wilo ku fexr dibin û kibar hereket dike. Yani nimetek Xwedê lê kiribe wisa fexr dibe wilo xwe mezin dibîne weke ku îdî yani weke ku perê wî hebinê bifire. Û bi kibarî wisa jor de li insana binêre, xwe ji wan meztir bibîne, bi çavê tehqîrê li insana binêre, bi çavê xelqê di çavê wî de, bi çavê piçûkayiyê li xelqê binêre, ev ya heram e di dînê me de, Rebbê me di kîtaba xwe de heram kiriye. Luqman ev tişt ku ji kurê xwe re gotiye, Xwedê ev tişt ecibandiye, ev wesiyeta Luqman di kîtaba xwe de aniye ji pêxemberê xwe re û ji temamê ummetê misilmanan re, însaniyetê re heta qiyametê ev ders daye. Weqsid fî meşyîke di meşya xwe de di birêveçûna xwe de ewk bike. Yanî bi kubarî hereke neke. Wexta tu birêve çûyî bi kubarî birêve neçe. Wilo birêveçûneke normal, mu'tedîl birêve here. Wexdud min sewtîke dengê xwe jî wexta te bi xelqê re xeber da dengê xwe nizm ke. Wilo bi dengê bilind ji îhtiyacê zêdetir. Yanî ê pêşberî te, însanê qarşî te bi çi qederî wê deng heriyê de bi wî qederî dengê xwe eyar ke. Eger hinkî dûrî te be tu piçkî tê bilind kî, eger pir nêzî te be tu dengê xwe nizm kî. Li wê gorê eyar ke. Ji bo însan çunku dengê bilind însan însana dide eziyetê, eziyetê dide însana. Ji ber vê nake Xwedê Teala gotiye dengê xwe nizm ke. İnne enkerel aswati le sewtul hemîr. En dengê bilind yanî en dengê ku xelk jê nefretê dikin dengê kerê ye. Yanî Xwedê Teala ji bo ku însan demekî dengbilindkirin tiştekî ne baş e, Xwedê teşbîha wê bi dengê kerê kirikê kiriye. Çawa ker wexta li hafa meriv li mesele dizire, meriv jê nefretê dike, meriv jê eziyetê dibîne, li xweşa meriv naçe. Hinek deng hene li xweşa însan diçe. Weke dengê çivîka, dengê mesele hinek heywana ew kin hene ew ke ma dengê kerê her kes jê adize kesî ku hiş dengê kerê bike tine ye. Ji ber vê yanî insan wexta ku dengê xwe bilind dike ji ihtiyacê zêdetir wexta ku dengê xwe bilind dike ha ew ya dibe sebebê eziyetê ve insan her kes jê Nerehet dibe, her kes jê eziyetê dibîne, li xweşa kesî naçe. Ji ber wê Rebbê me nehî kiriye û teşbîh kiriye bi dengê kerê. Ev wesiyetê Luqman bû. Di vê ayeta hanê de Xwedê Teala ji me re beyan kir û îdî li vê dirê jî ev programa me yî yani vê dersa me jî dawiya wê hat. Xwedê Teala tewfîqê bide me we tev de. Xwedê Teala me tev de ji tiştê minker, tiştê ku Rebbê me heram kiriye, tiştê ku îtîbara me yî dinyayê jî şeref û îtîbara me çavê însana de bişkîne Xwedê me jê biparêze û tiştê li ba Xwedê jî me mesûl bike û gunehkar bike û be sebebê ezabê Xwedê, Xwedê Teala me ji wa jî biparêze. Û hûn tev de emanetî Xwedê bin heta nekî derseke dî. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.